زمانزان و نویسکار کورد ji bajarê Amûdê Rojavayê Kurdistanê Deham Ebdulfettah xelata şerefnameya ziman û çanda Kurdî ji bo sala 2023 werdigire. Li gorî dîmenên taybet ku gihiştin tora medyayî ya Rûdawê roja şemiyê 13/1/2024 li bajarê Amûdê duyemîn xelata şerefnameya ziman û çanda Kurdî ji aliyê Înstîtûta Kurdî li Vîyennayê weke rêzgirtin ji Deham Ebdulfettah re hate pêşkêşkirin. Ew jî li beramber ked, kar û xebata wî ji bo çand û zimanê Kurdî. Ana Înstîtûta Vîyenna abaya tiştekî pêngaveke yekemîn ku davê jî yanî wekû Înstîtûtê me yê derve davê jî çend kesan e kesên ku kedê wan hene xela wan xelat dikin. Tu dizanî û abaya nav têdaneke yani nav têdaneke abaya hêlan dikin têvedaneke teşcîeke insan dikin zimanê Kurdî goh qasî sal em tê de kar dikin wextê ku ez binirim Înstîtûtek dezgeha Kurdî vî rengê hanê guhê xwe didimir û xelatekê her salê didê yekî abaya tiştekî gelekî hêjayî. Ez wekû mirovekî temenî xwe tevtê ama tu karî bêjî terxankirî ji bo xatirê ziman ji vir heta Înstîtûtê ez spasiya wan dikim. Bi rastbardin ji Înstîtûya Kurdî li Vîyennayê nivîskarê Kurdkonê reş xelat radestî Deham Ebdulfettah kir. Ji dirojan vê xelata Înstîtûya Çanda Kurdî ya Vîyennayê li mamoste Deham Ebdulfettah pîroz dikim û têvxweşim got Înstîtûya Kurdî wek me bijartin ez vê xelatê radestî mamoste Deham Ebdulfettah bikim û taybetî got li bajarê wî Amûdê yê got navenda rewşenbîriya Kurdên Rojavayê. Di vê derbarê de min xweş e gotinek Mîr Celadet Bedirxan bêjim kur eybe şerme fihête an hînî xwendin û nivîsandina zimanê xwe bibin an mebêjin em Kurdin. Mamoste Deham Ebdulfettah ev gotina Mîr Celadet Bedirxan ji 40 salî ve pêk tîne û dayî ser wê şopê dilibe. Ji dirojan wî pîroz dikim. Sala 2018 yekemîn car ev xelat hate dan ji bo Dr. Celîlê Celîl. Ji ber hemên Deham Ebdulfettah li ber dergehê Laleş. Nerîneke rexneyî li helbestên Kurdî, hindek aloziyên zimanê Kurdî, derbarê mûzîka helbesta Kurdî, rastnivîsa zimanê Kurdî, dastana Gilgameş, nav di zimanê Kurdî de, cînav di zimanê Kurdî de, kar lêker di zimanê Kurdî de. 13/4/2015 li navenda Komeleya Bart li bajarê Batmanê yê Bakurê Kurdistanê jî duyemîn xelata sobarto ya rêzgirtinê ya lêkolîna zanistî hate dan bo zimanzan Deham Ebdulfettah. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.